Ez Celîl Bayramê Gundigî me ji mala Şêx Mele Hisênê Gundigî me neviyê Bedreddîn Paşa me biraziyê Seîdê Gihaziyê rim eşîra Hacî Beyra Şirnexî ne. Em xwe yê kelha Sînemîn Birca Belekê bab û kalê xwe de em Botanî Bedirxanî ne. Vêca bila hemî kes me nas bike em kî ne, em çi kesî xwe yê vê va çêrok û va gotina ji bila nas bike kî ne. Carê cara rehmel dê bavê guhdara nala şeytanê ber dîwara. Hebî nebî tiş Xwedê û Pêxember û Muhammed mastir nebî. Nale li wa însanan bibe ew însanê fezadiyê dike li ber dîwara. Gelê guhdarên hêjayî, navê çêrûka me ji Mîrza Muhammed e. Sê bira ne birayê mezin Hesen Çelebî ye yê dê Ehmed Çelebî ye yê dê biçûk Mîrza Muhammed e. Kurê malbatan e, kurê zengînan e, ev însanên he gelê hişxwekirî ne, gelê însanê civatî malbatî ne. Dibîje her sê bira ravî ser xwe çi kirin, zirh û kunzirhê xwe li xwe kirin, şîr û metalê xwe yê rojkanî li ber xwe kir, xincara Salih Begî di ber kêleka xwe de kirin. Xwarin û vexwarina xwe gel xwe rakirin çûn gelî gewey vî geliyê hêjîrê û çûn ji xwe re ref û nêçîra. Heftiya xwe di ref û çinîçiya dike. Mîrza Mihemed xewnik xewna xwe de dît. Berê xwe dagê xewnik hate ber çavê wî ne xewn e ne xiyal e xewn rast e lê wey xiyala ber çavê wî hat. Got here kuşega Kuşa vê şikeftê kanî gel wê dê heye kaniya zêran e zîv û zêr û pirlanton bi cewher û elmasan e. Here cilgê xwe ji be xwe bike. Xwe li vê kaniyê hilîne tê lo laşê te hemiyê bi zîv û zêr û pirlanto elmas. Tê biçî dîtin hezara keça Melîkê Misrê tê ji xwe re bixwazî tê bînî. Wextê ev însanê her carekê dido siya welî xewn hat ber çavê wî hişyar dît got wela xewn e. Ji sê şêva welî ev xewna ha hate ber çavê wî şêva çarê. Bîje ev însanê hece wextê çû ser fekir şikeftekî wal wê dê şikeftê de çû xwar berê xwe da ge heqet kariya ge zêr û zîv û pirrant û elmas û micehwera wê tî de. Vî cilgê xwe ji ber xwe kir. Xwe li vê kaniyê hirav ke wextê şel'a ça te şel'a trîja rojê derdikeve. Welî ûcoda vî însanî he şel'a da dinyayê weke heyva çardeşêvî pazdeşêvî diçe weke roja nîrv û temîz û tebax û gulanê weke ranayîş li laşê vî însanî diçitin. Evî însanî ji rabî ser xwe çike, bî pirsa û pirsyal birayên xwe neke, hespê xwe ji tewlê der anî, zîna meregê Entabê li ser piştê danî xin û cezih û kunzihê xwe berde da çikilan û eşte re bijî xincera Salih Begî li ber xwe de danî. Evî berê xwe da oxirê pişta xwe da felekê, şevêkê roj û rojêkê şev. Dibêje Mîrza Mihemed welêk ço ti nav sera çiyake mezin e weke çiyayê Cûdî. Roj hate nîrvo westiya têhm bî birçî bî. Evî ji fekir kaniya giyar ser vê kaniyê ser nêv sera vî çiyayê he kaniya gîwa li se zirspîndarê giwa se qedera bejna dis de di metra sê metra bila sê ta berê xwe dagê hêlînikî ya sîmerxê Wal nêv vê çiqa vê zirspîndarê de. Ferqên wê mezin bîne welî sîxe darê de li weqa zirin weqê wey baranan. Bîje sê ferqil tî de hene. Evî însanê hejê çi kir hespê xwe berda vê mêrgê de ser vê kaniya avê Xurcizîna xwe vekir çaw qehwa xwe derêxist çaw qehwa xwe çêkir nanê xwe xar westa bikî evî wê de re pal da got ez ê îsreheta xwe kir berê xwe da qîjînî ket va ferqkên heyên sîmerxê berê xwe da gê hîtik mara wê hatî serê dis zirspîdarê li lo diçit filta dixwe ha bigihî hêlînê ha bigihî hêlînê. Ev her sê ferqên he qîjînî gêtke kalînê gêtke dilê kafirê serê çiyal va ferqa dişewititin. Bêje vî dest avê şîrê misî ji ber xwe de danî ehl derê xiş kalên deranî giha marî danî gê şîra qirp û qirp û qirp qirp çend firq qêstê heta hat serî wî serî wî ji firq kir. Bêje vî rabî ser xwe çêke her ev marê he goştê wî firq kir avêt Hêlîna va ferxa de têr goştê xwe xwarin. Yê dî ma wê erdê. Bîje evê hejin nivîstiye nivîstiye xeba çilxew de. Dîtin hezara keça Melîkê Misrê hatiye xewna wî de. Pane dîtin hezar çawa ne sedeqa subhanallah ji barê keremê re. 25 qutbû bijûka li ber cûtê xwe memgê xwe diqetîne. Wextê me hîja rast xwe avêt vexwe hebabî pêl pêlû dikevite heta wextê ji gewriya de heta diçe serê girêdanê dike. Vê dîtin hezar ji wey şûrba nexweş e. Wextê bêhna cûtê memkê xatûnê heritî. Ev însanê heft sala elema zirav tewba laşê wî de hebe, qansê laşê wî de hebe, bêhna cûtê memkê xatûnê. Hingî ismê elem û tewba di laşê vî însanî de nende. Dîtin hezar ji weke şûrba nexweşê ye. Eviyê hejê welê dîtin hezara keça Melîkê Misrê xewna xwe de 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 berê xwe da gile qîjînêkê ket erd û ezmana hina go hespê Mehmed Begê Cizîra Botana hina go wela pazê Memê Şivana hina go na wela teyarê Frans û Elebana hina go na wela Qurpîniya Eskerê Elî Osman Paşa ne hina go na wela bejna bilind e dêvanê sorî gul çavê reş û beleke rabî ser darê lendanê ev mirînî gurnînê kete berî bin guhên xezêm şorê ya guhane. Berê xwe da gê di sîmerxê jor de tê her yekê beraşekî yê bin çengê xwe de kî wey teyarê fa û naltiyên Amerîka qijînî ketê û hat. Got va ferqka kil dayika xwe bavê xwe kir qêrîn got dayê bava çavê xwe kore neke. Ew însanê gelek emîn e ewî xilaskiriya me kiriye. Bîje wextê berê xwe berda erdê kete pane hingî berê wa mezinî toz û dûman kete erdê hey hewara xwe de heje got fewin altiyê napalik danî. Wey birayên hêjayî taze guhdar bikin. Vêca wextê hat danî dibîje Rabbê alemê emirkê ezman va teyra ezman ketin. Ezmanekê welî fesî, ezmanekê bi kurdî welê germ. Go ey birayê hêja kerem ke derdê te çi ye, emrê te çi ye, te ev qencîl min kiriye, ez çi dikare alîkariya te bikim. Go hey sîmerxa delal. Çima tu welî xedar ser min de hatî? Go eve sê sal e ez hêlîna xwe ser vê dê çêdikim. Mara ji wê tehta her derkê irfîtkê mara têtin ferxê me dixutin. Tu cihê dî jî nîne ez biçe hêlîna xwe ser çêkim encex ser vê dê ez hêlîna xwe çêkim. Vêca te ev qencî li min kir, ev vê qenciyê ji bîna kir. Tişta ji min bê to ez bikarim. Ez ê ki arikariya te û piştgiriya te bikim, ez ê ji te re bibim destek. Gola evîna dilê min kûr û dûr e. Ez heş dema mihtac bî ez çawa dikarim bigihîm te? Got ey birayê delal. Got ez ê di pirtê xwe bidim te. Wextê kengê li te teng bî tu pirtê min pey ve bîne qitîskê wey brûskên ezmana wê jî biçit. Em ê li han û hewa hewara te bên, em ê arîkarî û destegê bidî te. Çi rengê hede hebe, em ê piştgiriyê em bên bidîn te. Ez birê xwe re dên dike dirêj nakim serê hazir û guhdêra gêş nakim. Ey birayên hêja, Mîrza Mihemedê me çikê pirtkiya teyrê xwe kire xurcîna hespê xwe de hilanî. Hespê xwe anî teng û bala tengê wî şidand. Zînê Entabê ser piştê de li lixabê firangî dê rê dix rakutan. Şîro metalê rojkanî li ber xwe de çikiland xincera salibegî li ber xwe de danî. Evî berê xwe da oxirê pişta xwe da felekê şêvê dike roj rojê dike şev. Dibîjî çû kete gundekê gund mikemil e. Avayên wê mikemil in. Hemî tiştê wê mikemil e lê însan tî de tinan in. Ya Rebê min got ev çi ye? Ev çira ev gund hewlî xirab e? Ev însan tî de nîne sebebê wê çi ye? Birê xwe dogê wî ji qila welê zêrevanî ser kir. Birê xwe dagê hindekê mirov nebirî rojê Perê rojê wa hatî ya kutayî saetek di du roj maye hindek însan hatin mal de lez û bez tişt û miş xwe re ji mal derê xistin li heywanê xwe kirin bergîrê xwe kirin hespê xwe hêstirê xwe kir û lez çû. Evî jî xwe gihantiwa. Got çi ye çi nîne got hebrayê dela salê sarê dela lez ke bilezîne xwe xilas bike an Xwedê rihê te ji çû. Bîjo ev ketin rê kete gelîgê wê de astangê ketê derencegê ketê ê pêya dibîje wê derencê de ço de heywah di wî bergelî de ew miletê wê de hemiyet wî gelî de asê birî nobeçiya serê wa gira danî wê astangê de danî xwe li wê dê re hêsar kî. Wa got Xwedê xêr bike ev li hewa çi qewimiye çi dike hû bê dike. Got ey bira tu dirêj neke. Got wela şêrik heye. Qiralîça şêran e. Jina qiralê şêran e. Got lingê wê nexweş bûye. Lingê wê zirego bûye. Lingê wê zûx û edaw biriye. Himbe himbe eşke kelaşê gage mezin bûye ev lingê he weqe werem ye. Got wextê qarînî ket ket ji çîk û bîst ditê qarînê ketê teyr got tiyarê dirê ji wê menteqê em dike. Got wextê tîşi dikeve nêv însana xezeb dike ew Qiralê xwe, mêrê xwe ve û heya ferqên xwe ve, hevalên xwe ve dikevitê fermana însana tê wila ji ber xezeba wê em ravîne. Ê got vêca wextê ew bi heywana hatê te çi kû de hêşara wê li kû ye, mexelê wê kû de, cihê wê kû de, got wila cihê wê em zanî ser kaniya gundî ye, binê kanî ser kaniyê binê gozeke mezin e, em bêjê wey goza sinê goza kûrî ye. Dibêjin ser vê kaniyê cihê vê mexelê wê ye. Tête wê dê xwe dîştke ava cemidî divexwin xwe di wê re dike heta dibe berberê îvarî rê dikevit û çi dîsa navsera çiyayî siharê berberê nîr bû tê wê dê çend saetkê îstirahetê dikit û çitin. Bêje siharê hî zû eva ji şenzelama kotekê raştke got bîje li kû dê mexel tê kola albê dem mexelê wê hav cihê wê ye. Robî tevr û bêrê xwe birin taze kula wey tirbekê çêkirin. Sere ax kirin. Kuneke mezin lî hişt wî şîrê xwe yê rojkanî ji ber xwe de da derê xişt kalanî derê xist. Ew ma ket ber xwe de hirînî ket şêra jor de hilweşan ser avê ava xwe de. Ev şêra heje hat ser cihê xwe re mexel bî. Ew ji wê kunê re dîqatî dike, gelonî ev lingê wê, ev cihê lingê birîndar, welî zireg û birî, welî îltihavê girtî, zûx û eda ketîgê. Yê çawa keysê wî jî bê, niklê şîrê xwe bavî tê derbikitin. Wî ji cargê firset dîtê niklê şîr avêt lingê wê û lî dad derket. Bîca qarînî ket vê şêra he. Qêrik di dagê belçim ji gûzê ketin weraş be hewca qêrîniya wê ew qe qeder seh kil ser gûzê jik. Bîje her kir qarînî û nalînî û kalînî bîje lingê wê rehet dibî ew zoxa edaw jî derke ew werma lingê wê danî rehet bî bîje Rebbê alemê weqe emir kir. Evê şêrê çi kir ezmaneke kurdî fesîh kete devê wê dê. Got ey enso cinso tu derkeve. Va sala ge ez ketim vê nexweşiyê de te ez xilas kim. Ka emrê te çi ye? Emrê xweş min re bîje de ez arîkarî û piştgiriya te bikim. Got kacê tu de rabe ser erdê tu lî mexel tu rabe ser xwe ez ê derbikim. Bîje wela şêr ji da xwe rabî ser xwe de rabî ew ji bin wê de dereke derke. Got bîje Ka vêca ez çi arîkariya te? Got wellahî ez nizanim bêjim tê çi arîkariyê bikî, ez nizanim tê çi destekê bikî, lê îxtîmala rojgê ez mihtacî te bikim. Bîji rabî ser xwe çi kir vê şêra he, hin miyê xwe, hin miyê şirîkê xwe. Got jî bike, bike nêviyey de û bike di şantê xwe de. Wextê ku ji te re lazim bî hine miyê tu bi agirî berdigê bêhna wê keve dinê. Tu li kî erdê dinê bî em ji te re hazir bîn. Ez ê ji te re dûkim dirêj nakim serê hazir û guhdêra gêş nakim. Şêvê çila û kanîna dûr û dirêj in bêhna seyrca teng e ya gotbêja fira ye. Ev lêlê ye lolo wa pê têtin. Vêca ez hewe re bêje Mîrza Mihemedê me çekil hespê xwe siwar bî. Ço bajarê Misrê, kêlega bajarê Misrê berê xwe da kerîkê pas wî li wê dê go ha şivan go belê. Go mehekê ya te ya zexm çendî ye go wela heqesa perê wî dagê. Goş min re şercî ket. Bêje wî ev şercî ev goştê heta mabsê jî xwe. Ew rojane reben birçî bûye, westayî ye, têhn biriye. Dibêje zelamên ji berê wextê pelewan bûya, pelewana gelet xarseyek. Lê belê dikarî gel roja ji tune xwin. Xwarina pelewana welî bû. Digo lavê delal got belê got tu cilê xwe bide min ez yê xwe bidim te. Bêje wela cilê xwe ji ber xwe kir dagê wî jî yê wî kir ber xwe. Ê pa cilê wî welê va perritî û belengaz hate havê da ku va wî. Got ve hespê min jî bila êmanetê te be ez ê pera bidim te tu hespê min axurê de xweyî bike. Hingî heyb ez ê heqe zêr bidim te. Got bela. Bêje ew meha şer jî ki ûrê wê vala kir û şişt û marîz kir û şûna tac û necmê silmê zêr ew kire serê xwe ki navê xwe ki keçilê serhoş. Evî birayê he çi kir çi nekir xwe gihand nîzîkî malbata dîtin hezara keça Melîkê Misirê ev çû wê dê. Got vî însanî xwe kêşa nedêtin hezara keça Melîkê Misrê. Çawa wê bigihîte de ki got wela hinqazê wê tê çiftligiya wê li vê de hinqazê wê hene here bibe qazbanê we. Ew ê ji rabî kir qazbanê xwe keçilê serhoş. Wextê kire ber qaza gelek guhê xwe da qaza dîtin hezarê berê xwe da ke subhanallah ji barê kirama di rûyê xwe de zelamiya vî ev însanê heze hin tanîmenê rûyê xwe re daye welê şelq û şelab jî neçitin. Fekir rabî rûniştina vî însanî axaftina vî însanî axaftina mîr û wezîr û began e û rêveçana wî jî rêveçana însanê berketî ne. Dîtin hezarê Teqîba vî kurî kir, bîje rojgê di dua çû heftî çû heyv çû gote dîtin xedama dîtin hezarê got ey qîza delal got belê. Got ve heyveke min serê xwe neşûştiye. Vêca ez gelê ji xwe şerm dikim ji ber xwe fihête dikim min navê el hemî nalg û nihêla de serê xwe bişûm. Min divê el derê welî de serê xwe şikim. Tava trîja rojê ji neditê. Ê got wele rex wê de dayrekî xaniya wê heye, mitfaqa wê heye, oda wê heye, ez te re bije hemama wê heye, here derî û pencera hemiya bike û serê xwe tî de bişû. Evê rabî ser xwe cab da dîtin hezarê got tu zanî çi ye got wellahî qazbanê me serê min jî xerîb ye tiştê holî gatiye. Dîtin hezar ji keça Melîkê Misirê ye şibhe jî bir. Teqîba vî însanî kir. Bîji çiftliga wê ji qarşî û da wê de pencerê dûrbîn ber çavê xwe edilan. Wextê berê xwe da gî wî perde anî taze perde neketiye ber pencerê hemî negirtiye. Bîji wextê vî xwe taze kir wextê çawa eletrîkên sêpîl tu bidî wextê de rehnayî jî kir dibîje welê li paşkê re jî welê rehnayê şelek jî derket. Da dinê. Keşkê got wellahî kirametekê vî însanî heye. Ew ê rabî ser xwe çi kir? Rabî rê kir qazek anî, elûkek anî, taze qelat xwarin ji dilê xwe re çêkir. Got xidama xwe here bije qazban, îvarî misafirê min e bila bêtin min gel min şî em ê şî bixwî li mala me. Bana xidamê ji çêkir çavê xwe kilê sibhanî kir û wê ji berê xwe da gi teq û req û teq û req şin Telgê da, telil qundê da, enzalçîgê da, we xwe gihante ne qazban got qazban got belê got xwelî ser û were xwedê da da got xêre çi qewimiye got wela sitiya min gotiye min şîva wî me şîva te çêkiriye tê gel me şîvê bixwê got ez şerm dikim ev fêhê dike got ne xwedê tê bî qazbanê delal pa ne mirîkara re ber û biçit bîje ew ji çû Selamu aleykum aleykum esselam. Welê li cihê edebê de sekinî dîtin hezar ji ser textê xwe rûniştiye. Welê li cihê eze de pane kurê patîşana kurê qralana kurê begana bavê bî û xwe ve ji xwe yê tac û necimê sirmê zêr e. Got kerem ke qazvanê min çor mitfaqê rûnişt û dest û xanê ki. Bîjî vî wextê dest û xanê ki loqma danî ge loqma siyê. Malê xwedê bi gûş neşt û got elhemdullah me vê neqin jê tirxa heta cara dê sed bal xerat bi sed avad bit. Dîtin hezarê got wellahî ez ne ji babê xwe bim. Ev xwarina wî xwarina fêris û pelewanan e. Xwedê ev hatiye tiştkê pey tiştkê ketiye vêca ez niza derdê wî ji çi ye lî çi qewimiye kî ye kurê kê ye. Bîjê da wextê têr xar û rabîse xwe got keça dela Xwedê hafiz Xweda gel te be rehmel dê bavê te be Xwedê arîkarê te be. Got rûne bêhnek dî jî cem me de got ne ez ê biçim gel Cihê xwe gel qazban e, ez qazban im, keçilê serhûş im. Ev de ne cihê me de çûm kûçk û dîwana min e etî de rûnim. Ez ji birê xwe re dûr dikim dirêj nakim serê hazir û guhdêra giş nakim dilê dîtin hezarê ne dilgê ne sed dila kete vî keçelê ser hoş. Ew ê rabê bakir di xwe hêvê şivê me masir hene. Bakir her du ga anî got zanî çi ye got çi ye. Got ex xwe ha keçê ez mêra bûrî. Ê ji xwe zemanê hewe çû. Ya bû ji xwe pirsyara me naket. Jinê wî hene. Hayîş me tune. Divê em çaregê bikîn. Em ji bigihê evîna xwe wextê me û mêra çû. Ê got de bila em çi bikê dîtin hezarê rabî ser xwe çike sê gindor anî. Ê tam pijayî. Ê dî normal tê kir ne pija ne pija wele taze bala te bî eretiye. Rabî ser xwe danî sînyegê de kêrit nêr de çikilan danî wê de da xulam û xizmetçiya got vê bibe ji babê min re. Ku dibêje wextê ev gindorê hev birin dîwanxana Melîkê Misirê danî ber ser masê wî. Got keçên min çiqe xwelî ser e ma nece hingî bi vê gindor û qawin û zebeş û zebze hene got ji me re gindorekê got wezîrê wî yê milê rastê got mîrê min got belê got to zanî ev çi ne ev nîşanê çi ne ev qazidê çi ne got nexê. Got ev nîşanê keçê te ne qazdê keçê te. Ev gindûrê hinde pijayî ev keça te a mezin e. Ev gindûrê dî keça te a nêve. Ev ê gihayî û ne gihayî ev dîtin hezara keça te Melîkê Misirê ye. Ha got rehmel dê babê te bit. Bîje dengê xwe li xizan xizmetçiya kir dihol û zirne lê da meydanek fired danê. Însanê xwe bigire ji piya ve bigire bira bête vê meydanê rûne û însanê xweşmêr û segxwê seglawya be kurê zengîn û bega be kurê wezîra be û etabira be kurê paşa patîşah be. Bila li hespê xwe siwar bit û bila bêtin vê meydanê ve bişite heciyê keça misîva xwe lî da ez ê keça xwe wî bidim bidim wî ez ê wî bikim zavayê xwe. Gelê birayên hêjayî dibêje kurê wezîrê milê rastê kurê wezîrê milê çepê. Rabî ser xwe çi kir? Ev ê hejil hespê xwe siwar bê meydanê de çerxek da xwe. Bêje keça wî ya mezin liva sîva xwe danî kurê wezîrê milê rastê de bi çenga wî da. Ew ê liv wê girte gezekê lî da û qeta dî rêke jê re. Wezîrê milê çepê ji wesayî re. Bîji liva zîva dîtin hezarê ma kulmê de însan kesekî nema û ev ê sîva xwe lî neda. Kî maye kî nema got welahî de bajarê Misirê de însanekî nema ne şiva ne gan lê wela qazvanê wê maye. Got herin qazvanê jî bînin. Bijola qazvan jî hat wê dê. Pana rabeno ti hespê wî tinîne, keçilê serhûş e. Wextê hat wê dê meydanê ve çû û hat bije dîtin hezarê cê sîva xwe kêşa danî gel bi çenga wî de dibije wî li hewa re girt. Gezek lî da û ya dî jê re rêke avêtê wê jî girt û da be geza. Sedeqa subhanallah ji barê keremê re dibîje öfkeyek, kînek, nefretek, hizûrsizîyê kete nê vî miletê he. Wey çawe dîtin hezarê navê wê deng û mezin dinê de. Ev keçilê serhoş ji xwe re dilovanî jin û mêranî qebûl ke. Got ev ne keça min e. Got bab got te bivê Xwedê min ji xeynî wî pîve kesek navê. Hingî weqe êvkege ser bîr dihat, hingî wexteke rabî ser xwe got here hewe he xaniyê te ye, ew he mala te ye, û tûş mala min dûr bikeve. Ev ê jî got baba min qebîle wila rabî ser xwe bakê qazî melî min tê anîn lî mehr kirin nîkaha wê çêkirin û lî mehr kir û danî kir. Keçelê me yê serhewce çi te mala xwe têt xwarinê vexwit ew li odegê de diraze ew ê odegê de raze. Dîtin hezarê got ey lawê delal navê te çi ye got navê min keçelê serhûş e got navê te ne keçelê serhûş e navê xweş min re bije tu kî tu çi kî çi kesî mala min xirana bi çavê reş û belek ve wextê we çavê xwe neqlê radkit û danim we û sûlavên hêstirên çava dirîjin. Dilê kafirê çiyayê pişqav lî şawetin dîtin hezara kelê Melikê Misirê. Û ti renga ev he xwe nade naskirin nade qebûl. Got çima tu nedi? Got bavê te izin nedame ez bêm ser cihê te rast e. Ku me nikahek da min mêrkirin nekir lê ti izin û kêfxweşî û dilxweşî ne tu nedayî me ez bibim zilamê te tu bibî hevjîna min. Ey birayên hêja taze guhdarê xwe bidin vê gotinê. Hege hindî însanê we be ew hûriya cinetê. Bana 25 qurgo bijûr kar ber cotê memkê xwe dixetînim û extê wa vê dibexwe pêl pêlû dikevî gewriya heta ji serê girêdarê. Veca ew însanê tewbar ele di laşê wî de heyî, nexweş û qansêrî laşê wî de heyî, bêhna cotê memkê xatûnê heritê. Hingî nexweşî û elem û taw va laşê wî de namînet, qurmê simbîlê dike. Ev însanê dî bûye bi gote wey li min ê li vê hûriya cinetê ji me re Xwedê daniye. Dibîje evî însanî ew li odegê de diraze ew li odegê deriyê xwe kilît dike dîtin hezar deriyê wî jî nekare vekitin. Û rojê çi dibe qazvanê xwe qaza dike. Ez birê xwe re dûr dikim dirêj nakim serê hazir û guhdêra gîş nakim. Bîje Xwedê Tealê mezin nexweşîgî ya qansêrê da Melîkê Misrê. Wextê nexweş bî Melîk ya Rebbê min de Hekim û Luqman ser kom bîn ti de de kesê nekarî vê nexweşiya wî ya qansêrê te veke. Baş Hekîm gê gote dermanê vî însanî şîrê şêt eyarê şêr de. Dermanê wî ye. Heciyê vî şîrê şêr derman bîne de eyarê şêr de bîne jê re wê sax bite. Ê kê îne kî nayîne govê herdu zavayî wî kurê wezîrê milê rastê kurê wezîrê milê çepê. Hege ne ew bîne kî dikare bîne. Bîjo varên heje qedera esker gel xwe rakin çor keyf û seyrane di beriyê de şeqan de çadir û xêvetê xwe danê ber çiyage dihol û zirnê dane ji xwe re ref û nêçe malê xwedê bi hayş xezûrê dine got em ê welî biçê heta ve xezûrê me bimirit. Em ê bijî heta me anî ev em negihaynî wele mir. Evî heje çikê xwe dûr kir. Evî hin ev pirtkê he rabî ser xwe pêk ve anî. Qralîça şêra, qralê şêra ve li be hazir bî. Got ey mîrê me em ji te re dinê xira bikî ava bikî. Got wele ne dinê xira bikî navkî. Xwedê xizmetekî ya min gelê ketiye nehwe. Min divê hege hon rehesin nebe. Wele gele teng û tarî ye, gele nexweşî ye, gele Dilsojî ye Xwedê cara min ketiye de hewe got çi ye gola hal û mesele. Got were ew he ferqka min a heye. Here bibe ne pîş me ve şer jî bike. Çêke bike eyar. Bîne va şêra hemiya bidûşe bi tejî bike û bibe. Dibêje hevê ji rabêça ew ferxikê bir şer jî kir. Kir eyaş, eyarî derê xist, goştê wî kir nêv axê re veşart heywan û teyr û tiyar nexwe ti kes nebîne, ew xwîn ji hemî qepat kir, dayik û bavê wî jî nebîne. Dibêje ew şêr tejî wî eyarî şêr kir anî. Dibêje evê heji hat şîrê xwe, eyarê xwe wê dayî pişta xwe wê tîne, berê xwe dagê Evên hevê jî ve tên dihol û zirna wan a li pî de siwarê neketî piyêk zibirî bên bi ser bengehê xwe û welatke û tundê çê nekirin û te şîrê eyarê şêr de û neanîn. Got ka hewe çi kir? Gelî hevzava got pa me çi kir xwedê me ti tişt nekiye. Got ez ê şert gedim hewe mij hewe re hin şîrê anî lê şertê min ê heyî. Got şertê te çi ye? Gelê guhdarên hêjê baş guhê xwe bidinê evî rabî ser xwe çikê pane kurê patîşah ne. Gustîrga wî muhr û sened in. Bîji gustîrga xwe zer kit lamgê qûra de muhr û senedê xwe li ser qûna lamgê çima xwe wa danî. Rabî ser xwe di piyançûyî şîrî û da we kurê wezîr û kurê wezîr birin wextê dagê pişkê padîşah rehet bê got welah zavê min şîrê şêt eyarê şêt de ji me re anîn. Dîtin hezarê çike rabî piyane ji wî şîrê kire Sûrhîgî de û bire ne dayika xwe xwe ji dizî ve gihan dayikê got keça min te xêr e pane de jini gele dilsojên zarokê xwe ne hila hila keça ve. Lê bav ne welî ne. Bav pişkê ferqtir hene. Gote keça me te xêra dayika wê hinqewîgê xwe jê re girand. Got ya dê xemê nexwe. Rojgê hûn ê li zavayê xwe jûvan bibe. Lê belê hî zemanê wê dûr û dirîj e. Got ve Xwedê zavayê te ji çû hin şîrê anî gotiye bibe bide dayika xwe bila bila lê nebîje. Çeçelê ser hewşê bîje Xwedê min ê ji dergê anî bila bixwest yê pîs sax be. Bîje wextê bir dagê got ev şîrî kê aniye? Gola keça te hezû aniye got ez naxwim. Got camêro bixwe dermana wextê xar gele bêhna wî fira bî. Laşê wî rehet bî, xweş bî. Bîje ev însanê heş nexweşiya xwe tedawî bî binî bî. Em ê ji wê dê bigerî ti qîmet û siyaneta çeçilê serhûş nînin. Qîmet û siyanet ew el destê her du kurê wezîr û kurê wezîr de ne. Çeçilê serhûş wê dê ew jinga xwe li ew çir ber qazê xwe ewa dî mala xwe de xidama wê li ber e. Hêstirê çava dirijînet. Bêje qiralê Îngilîz çi kire wî ji xewna xwe de dîtin hezara keça Melîkê Misrê xewna xwe de dîtiye. We çawa li vî he Mîrza Mihemed li xewna xwe de wî ji li xewna xwe dîtiye. Sedeqa subhana nizan dîtin hezara keça Melîkê Misrê çawa ne ji hûrîgê wey va hûriyê cinetê te li qurqona cinetê de nê meydanê daniye. Ev însanê heft sala elem û toba laşê wî de hebe bêhna cûtê memkê xatûnê her tê. Dibîje wextê ev bêhna cûtê memkê xatûnê her tê hingê ism û elem û toba laşê wî de namîne qurmê simbîlê wî de. Evî ji ev dîtin hezar welê li xewna xwe de dîtiye. Xwe qazidê xwe rêkiye ne melîkê Misrê got bîje melîk silavê qiralê Îngilîz jê re heye. Bila dîtin hezara keça xweş min re bûkanê bixemilîne to bira rêkitin. Ev heşte re bîje xizmetçiyên wî xulamê wî hatin. Wextê hatin wê dê meytoba qiralê Îngilîz anî jê diye. Got here bîje qiralê Îngilîz silavê min jê re hene. Bila pişekê heyvgê di dua zemanê bide me. Ez ê bûkanê bixemilîn û ez ê ji qiral re rêkim.